Ve nüçeya germ ya heri germ ya iro dest be bültene dikim berdevka Dem Parti Ayşegül Doğan ragahand ko nameya Seroke PKK Abdullah Öcalan giyiştiye kandili nameyak u nameyak edin giyiştiye roj avaya Kurdistanê nameya dinci giyiştiye Avrupa dibêje nameya ji bo roj avaya Kurdistanê giyiştiye destê hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê yani giyiştiye destê fermandarê giyiştiye Hesedê Mezlûm Abdî. Sayın Öcalan'ın mektubu hem Kandil'e hem li Kandilê hem li Avrupayê ve hem jî li Bakurê Rojalatê Sûriyê gihîşte ber destê berpirsên peywendîndar. Ji xwe wan jî ev yek eşkere kirin. Li ser medyayê û di hevpeyvînan da hat eşkere kirin. Em jî vê yekê dişopînin ji ber ku gelek pirstê nekirin, em jî vê yekê piştras dikin. Her wiha pêwîstî bi piştraskirinê hebû. û dibêjin ev name bo kî derê hatine şandin. Li Qandîlê ji berpirsên kecekê re, li Bakurên Rojalatê Sûriyê re ji Hesedê re û li Ewropayê jî ji kecedeke e û kenekê re name hatin şandin. Derbarê nirxandina van nameyan da ji aliyê berpirsan jî em jî li ser medyayê dişopîn.